Abi silah var. Abi gitme. Di derbarê lêpirsîna kuştina Serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî de serdozgeriya Amedê da zanîn ku ji bo lêpirsînê 5 serdozgerên komarî hatine peywirdarkirin. Parêzerên Baroya Amedê di derbarê lêpirsîna kuştina Tahîr Elçî de jî amaje dikin ku heta niha çi pêşveçûneke şênber nehatiye dîtin. Qetilkirinin gorme zelale ama hatta ana lekolün zelal buna ve hatta ana safine buye ci olay buye Suriye hin hatta sbeji çatışma devam kırının evaril megeryan sbe saat 5 varın ci olay ki Tahir Elçi'yle endamı ve ki bu cemî bu heval çun ama hatta demek ki o pakış kırının tişmel vur ne dit. Mafnasên Amedê jî di derbarê kuştina Tahîr Elçî de amaje dikin ku ew di wê gumanê de ne ku bûyera kuştina Tahîr Elçî jî wek bûyereke kiryarnediyar bimîne. Tahir Elçi'nin vücudundan çıkarılan veya olay yerinde... Heta niha jî guleya Gulserê Tahir Elçî ketiye nehatiye peyda kirin. Her wiha lêpirsîneke rêkûpêk nayê kirin ji ber vê yekê tişta ku ji destê me bê em ê bi xwe bikin. Ev lêpirsîna ku giran dimeşe dide xuya kirin ku tê xwestin ev bûyer jî weke gelek bûyerên din tariyê de bimîne. Ji ber ku di dîroka Tirkiyeyê de tiştên wiha gelek in. Failleri hemen yakalarken 24 saat. Di çarçoveya kuştina Tahîr Elçî de serdozgeriya Amedê da zanîn ku wan heta niha îfadeya 4 polîsên cihê bûyerê standine û di hêla berhevkirina delîlan de jî lêpirsîn didome. Baroya Amedê dide zanîn ku wan ji bo lêpirsîna kuştina Tahîr Elçî komîsyonekiya hiqûqê ava kiriye û bang dikin ku kesên ku di destê wan de dîmenek an jî materyalek ji bo lêpirsînê bibe delîl hebe pêwîst e demil dest bigihîjînin vê komîsyonê. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.